Ji arkê silav li we bin temaşevanên birêz bultena saet 6 ya taybet Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê dest pê dike û bi vê nûçeyê em ê dest bi bultena xwe bikin. Bi vexwendinek fermî ji aliyê Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê ve Nêçirvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê seredana Tirkiyê kir. Îro Nêçirvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê bi yaweriya şandekê berevê Tirkiyê bi rê ket. Li gel Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyê civiya. Demijmêr duwê piştî nîvroyê Serokê Herêma Kurdistanê li gel Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê civiya. Li gorî ku hatiye ragihandin civîna Serokê Tirkiye û Serokê Herêma Kurdistanê li Koşka Komariya Tirkiyê yek demijmêr û 15 xulekan dirêj kir. Îro serê sibehê demijmêr neh û nîvê sibehê Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyê mêvandariya rêzdar Nêçirvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li ser nanê sibehê ango taştê kir. Di wêneyê de ala Kurdistanê li gel ala Iraq û Tirkiyê hatibû danîn. Serokê Herêma Kurdistanê bi serokatiya şandekê gehişte Tirkiyê û li Enqera li gel Wezîrê Derve yê Tirkiyê civiya jimareyek dose gotûbêj kirin. Îro serê sibehê demijmêr neh û nîvê sibehê Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyê, mêvandariya rêzdar Nêçirvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li ser nanê sibehê ango taştê kir. Û di wêneyê de ala Kurdistanê li gel ala Iraqê û Tirkiyê hatibû danîn. Li gorî ku hatiye ragihandin di civînê de peywendiyên navbera Herêma Kurdistanê û Iraqê li gelê Tirkiyê hatine gotûbêjkirin, ronahî xistine ser çendîn mijarên girêdayî bi rewşa deverê de. Her di vê derbarê de Sefîn Dizeyî ragihand ku civînên Nêçirvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê li Bexda û Enqerê bi hêziya pêgeha Herêma Kurdistanê dide xuyakirin û Herêma Kurdistanê kare bibe yarîzanekî sereke di hevkêşan de. Dizeyî behsa sedema encamdana operasyonên leşkerî yên Tirkiyê bo nav xaka Kurdistanê kir û got, bi sedema pkk ew operasyon têne encamdan. Got jî, Koşterê navbera pkk û Tirkiyê bûye sedema malwêraniya xelkê sivîl yê Herêma Kurdistanê. Roja çarşema borî jî Serokê Herêma Kurdistanê seredana Bexdayê û li paytexta Iraqê li gel Emmanuel Macron Serokê Ferensa civiya. Çendîn babetên giring di civînê de hatin gotûbêjkirin û zincîrek civîn li gel berpirsyarên Iraqî jî encam dan. Şanda ku yaweriya Serokê Herêma Kurdistanê kiriye bo Tirkiyê ji Kerîm Şengalî Rêveberê Ofîsa Serokê Herêma Kurdistanê û Sefîne Dizeyî Berpirsyarê Fermangeha Peywendiyên Derve ya Herêma Kurdistanê û Fewzî Herîrî Serokê Dîwana Serokatiya Herêma Kurdistanê û Felah Mistefa Rawişkarê Serokê Herêma Kurdistanê pêk hatiye. Endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje ku doseya lêvegerê gelek wext xwar di gotobêjiyan de û ji dawîbûnê nêzîk bûye. Di çarçoveya beşdariyê di bernama civat de Fasla Yûsif endama Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand, Em karin bêjin doseya lihevkirinê li ser doseya lêvegerê bi dawî hatiye. Hin hurgulî kêm mane. Weke endama Desteya Serokatiya ENKS'ê da xuyakirin, dest bi gotûbêjkirina doseya rêveberiyê hatiye kirin û biryar bû di çend rojên borî de civîn hatiba lidarxistin. Lê ji ber tûşbûna jimareyek endamên şandên danûstendkar bi veyrusa korona civîn hatin rawestandin. Herwiha Fesla Yûsif got, Ez ê di wê baweriyê de me ku doseyên mane gelek wext naxwin di gotûbêjiyan de û di demek nêzîk de ew ê dest bi lidarxistina civînan bikin. Nûnerê Serok Barzanî li gel Revenda Kurdî li welatê Almanya civiya ew jî bi mebesta rêkxistina Revenda Kurdî li welatên Yekîtiya Ewropa. Jêderên taybet ji arkê re ragihandin ku Tahir Horamî nûnerê Serok Mesûd Barzanî li gel jimareyek kesayetiyên Kurd li bajarê Dortmund ê Almanya civiya ew jî bi mebesta rêkxistina rêzên Revenda Kurdî û yekhelwêsta wan li welatên Yekîtiya Ewropa. Weke hatiye ragihandin ku kesayetiyên beşdar di civînê de dilxweşiya xwe û amadeyiya xwe ji bo projeya rêkxistina Kurdan li welatên Yekîtiya Ewropa û proje ji aliyê Serok Barzanî ve tê piştevanîkirin. Belê temaşevanên birêz li ser vê babetê li ser civîna nûnerê Serok Barzanî li gel Revenda Kurdî li welatê Elmanya niha jî me mêvandariya birêz Ebdulezîz Qasim endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya kiriye ji bo ku bêhtir ji me re behsa civînê bikin bizanibin çi di wê civînê de hat gotobêjkirin behsa çi kirin birêz Ebdulezîz hevdema te baş be destpêkê de eger ji me re behsa civînê bike hûn bêhtir we behsa çi kir di wê civînê de? Baş bê dema temaşevanê we jî baş bê xêr û silamet. Wela ew ne civînayekî ye yanî hevdîtin gelek ji beriya korona jî berêz Tahir Ewramî û şandek li gel li bajarê Elmanya û belkî li Ewropa tevayî jî çend bajarnê serekî kom û civîn digel revenda Kurd anî. Berî çend roja bijim dîsanê ew helmet dest pê kiriya li bajarê Monster civînek ya civîneke wî hevdîtineke wî digel Federasyona Kurdên Elmanya hebû. Te dî çend federasyon hene, dosêk in, ew jî Kurd in. Di gel yek ji wan hebû li bajarê Münster. Ez jî dawet kirim tê de ez hinek jî tê de ez hazir bûm. Ez civata wa di gel federasyonê hazir nebûm bes paşî me jî nêrînê xwe bo cenabê Seydayê Tahir Hewram gotin wekî Yekîtiya Nivîskarê Kurd me yanî xweşhaliya xwe bi vê pêngava rastî dîrokî û ya netewî pêwîst yanî me anî ziman tê de bi rastî jî ev projê hemê wek min ji kak Tahir Hewramî jî zanî û ji şandê pê re projeyek bi rastî jî piralî ye yanî projeyek mezin e projeyek ji bo revenda kurdî ye ji bo rêxistina revenda kurdî ji bo yanî avakirina hinek saziyên pêwîst ji bo miletê Kurd ev yek jî ku heta hikûmetê Ewropî wek Elmanya jî ew jî xweşhal in bi va pêngava ji bo her revendek xwe saz bike guhdanê bide zimanê xwe keltûrê xwe ew bi xwe yanî alîkar in di vê di vê biwarê de jî lê gelek saziyê Ewropî jî hene dewletî li vê dirê hemû sazî hene lê saziyên hene weke Kurd em pêwîst in yanî li vê dirê nînin wek yanî gelek sazî ew jî werine avakirin ji bo revenda Kurdî. Yanî projeyek wek bêjê mezin a, projeyek pîroz a li ser hemû astê civakî, li ser asasê xwendinê, zanînê, girêdana nifşên nû bi welatê wa Kurdistanê ve wek bêjê wekî hemû dinyayê ku li welatên xwe xwedî welat balyozxaneyê we hene, wezaretê we yê hicre û siyahe hene, wek bijê yê koçberan heye. Ev jî bi rastî jî zêdetirî wilê yanî guh bide revenda kurdî, revenda kurdî bi keltorê wê, bi zimanê wê girê dê. Her wiha yanî wek dîtir jî ev di birjewendiya dewletên dewletên Ewropî de jî û di berjewendiya Kurdayê de de jî û di berjewendiya Herêma Kurdistanê de jî. Bi rastî dema revenda Kurdî were rêxistinkirin gelek biwara de wê qazincên baş bigihê miletê Kurd li ser hemû astî, li ser li ser hemû biwarî heta biwarê aborî jî yanî wê aboriya Kurdistanê ev revenda Kurdî bibe alîkar bi rêya weke bêje siyahe guştûgozar, rêya bazirganiyê, rêya gelek rê, rêya xwendinê, rêya ew yanî Kurdistan bi rastî jî belkî îro Çend milyon Kurd li Ewropa dijîn, yanî revenda sê belkî li Elmanya ya Kurda tê piştî Tirk û Erebe yanî. Heger em bêjin nîvê wê revenda tirkî kurd in, vêca eve vê carê wek bêjê miadele têne guhertin. Revenda kurdî yanî gelekî mezin e lê mixabin bê rêxistin e, bê rêk û pêk e. Eva hemî wê wek bêjê pingavên her destpêkê ne bi rastî jî lê pingavnê pîroz in ji aliyê xelkê bi germî tê pêşewazîkirin û nexasim ku cenabê Serok Mesûd Barzanî wek rêberê miletê Kurd li dinyayê tev de tê naskirin li pişt vê prosesê ye. Kerem kir. Ya projeya rêxistina Kurdan welatên Yekîtiya Ewropa wê gelek sazî, gelek em bêjin nivîsgeh yan jî ofîsê werin avakirin ji bo bihêzkirina vê projeyê yan jî ji bo rêxistina Kurdan. Wê ev sazî, ev ofîs li hemû welatan werin avakirin? Xwedî wek min ji Seydayê Tahir Hewramî dît yanî Li destpêkê weke nimûne weke tecribe wê ji bajarê Düsseldorf, bajarê Düsseldorf wek paytexta paytexta Nord Westfalen tê û mezintirîn revenda kurdî li wa bajar e Koln e li Düsseldorfa Dortmund e yanî bajarekî nêzîk e û navenda santera Vê vê muqateyê yanî wê wek destpêk wê Düsseldorf bajarekî gelek mezin e, revenda kurdî jî gelekî li vê derê yanî dijî. Wê destpêk senterekî wek navendekî li wê derê ava bikin ew Vêca bi wî rengî jî yê berdewam bike li bajarê dîtir bibînin pêwîstiya wê heye wê ofîsê wê jî ava bikin û peve girê din. Wek min gotî yanî proje hê di destpêkê de ye, hê hevdîtin tên kirin, hê bêhtir yanî hevdîtin digel Digel kesayetî û digel komelên kurdî û yên civakî û yên rewşenbîrî wa tê kirin yanî heta niha jî berdewam e. Ez dibêjim duhî jî li bajarê Dortmund digel digel komelên jinê kurd yê li wê derê hevdîtinek dîtir hatibû pêkanîn. Yanî bêhtir di warê civakî de ye yanî destpêkê de lê wek dîtir bi rastî ev projeyek wê pêş bikeve û yanî bi rastî tiştê mezin ê li ser werin avakirin. Belê, gelek spas ji bo yê mêvanê me birêz Ebdilezîz Qasim, endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye îro tu mêvanê me bû zor spas li ser amadebûn û zanyariyên ku te dane me. Rêveberiya. Waza xwendinê yên rejîma Sûriyê li deverên bin kontrola xwe de qedexe kir piştî nerazîbûna rejîmê ji rêbaza PYD'ê re bi hinceta yan jî bi bahaneya ku rêbazê PYD'ê rêbazekî îdeolojkirî ye dikeve xizmeta partiya pkk her wiha dergehê zanîngeha Ferat ya bi ser PYD'ê ve ji ber nebûna mamosteyan jî hat daxistin. Rewşa Rojavayê Kurdistanê bi giştî û bi taybet rewşa xwendekaran berî bi cihekî nediyar de diçe. Rêveberiya PYD rêbaza xwendinê yan rejîma Sûrî li deverên di bin kontrola xwe de qedexe kir. Piştî çend danûstandina di navbera PYD û rejîma Sûrî de û qebûlnekirina rejîmê ji rêbaza PYD re bi hiceta ku rêbaza PYD rêbazeke îdeolojî ye, dikeve xizmeta fikr û ramanên pkk. Ji aliyê xwe ve PYD biryara qedexekirina rêbaza rejîmê li deverên di bin kontrola xwe de da. Ji bilî bajarê Dêrezorê ku rêbaza PYD red kir. Her wiha çargoşeya ewlehî û taxa Tey ku bêhtirî nişteciyên xwe ereb in. Ji ber şer'iyeta dibistan û zanîngehên rejîma Sûrî bêhtirî xwendekarên Kurd berê xwe didine deverên di bin kontrola rejîmê de. Nebûna mamosteyên pispor bû sedem ku PYD nikaribû baweriya welatiyan bi rêbaza xwe bike. Tevî mûçeyên xwe ku ji mûçeyên rejîmê bilindtir lê mamoste û doktorê xwe kêmtir in. Tê zanîn xwendekarên ku rêbaza PYD xwendine nikarin li derveyî herêmên di bin kontrola PYD de xwendina xwe berdewam bikin. Ji alî xwendina bilind a biryara girtina dergehê yekem zanîngeha PYD li bajarê Kobanî ji ber nebûna mamosteyan hate derxistin. Her wiha bi sedema kêşaya navbera mamosteyên Êranî û Kobanî. û mamosteyên erebên Sûrî ku bêhtirî ji heşt mamostan û serokê zanîngehê xwe ji mamosteyê kişandin. Lê xwendevanên bajarê Kobanî bêdeng neman û daxuyanek belav kirin û tê de daxwaza derxistina mamosteyên Êranî û Tirkî kirin ji ber ku PYD çend kadirên leşgerî yên pkk ku bi xwe xelkên Kurdistana Êranê ne ser mamoste û xwendevanên zanîngeha bajara Kobanî ferz kirine. Her wiha ji destpêka sala borî de û ta niha gelek mamoste û doktoran dev ji karê mamosteyî berdane ji ber gêncekî Kurdê Tirkiyê bi navê Masîdar. Û yê herî dawî jî Serokê Zanîngeha Kobaniyê ser bi PYD ve Kemal Besrawê dest ji kar kişand ji ber biryarên ku Masîdar li ser wana ferz dike û zanîngeh kirî cihekî perwerdeyê leşkerî. Tê zanîn bi dehên doktoran û mamosteyên pispor yên Rojavayê Kurdistanê hene lê ji ber biryar û kiryarên PYD û kontrolkirina biryarên perwerdeyî û zanistî bi destê kesên leşkerî nikarin vegerin ser xaka welat ta ku xizmeta xwendevanên Rojavayê Kurdistanê bikin. Belê, temaşevanên birêz li ser guhertina sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê û ferzkirina PYD'ê rêbaza xwe ya îdeolojkirî li ser xwendekarên Rojavayê Kurdistanê bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriya li Herêma Kurdistanê niha li stûdya Arkê mêvanê me ye. Min xêr hatina te dikin spas ku tu îro mêvanê me ye birêz Hesen. Destpêkê de em ê ji guhertina sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin. Di çend salên borî de PYD rêbaza xwe ya îdeolojkirî li ser xwendekaran ferz kir. Di van çend salên borî de bi giştî tu çawa xwendin li Rojavayê Kurdistanê şirove dikin, teqîm dikin? Spas, êvar baş ji karmendê we re. Bi rastî yanî wek emeliya terbewî ne hesan e mirov pê bike heqil tecarib. Yanî pêşroja milet li ser tê avakirin. Û me gelek derba dengê xwe giyand birayê xwe yê di rêveberiya Xoser de. Divê ezmûnek hebe mero iqtidayê pê bike. Divê gavê ku em bavêjin gavên me dirûst bin, emelî bin. Û berî fitrakê munazerak di orta min û wî Eşref Muşrif Mesûlê ê ê ê terbiyê li muhafaza Reqqa ji qîbelê rêveberiyê ve. Yanî baş me dan û stendin di vê mesela hanê de kirin. Dereceyê li ûla em îro di esrê hiqûq li însan de ne, di esrê dîmokratiyetê de ne. Em divên bi şefafiyet bi hev ber hevdu deyn yanî. Divê em emeliya tirbewî biparêzin ji mesailê îdeolojî. Ev rêbazeke ilmî ye, wek dibêjî xwendevan riya xwe tê dibînin û pêşroja xwe wek dibêjî di xêlala wê rê biheqirînin. Yanî mesailê îdeolojî gelekî te'de kirin ne bes niha jî û berê jî û em dinerin ana em di kîja astî de ne netîca vê vî karê gi dibe. Baş birêz te qala derencamên rêbazek îdeolojkirî wek ku PYD niha ferzkirî li Rojavayê Kurdistanê. Wê bandor çi be li ser xwendekarên nifşê nû yan jî li ser cîlê niha wê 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 netaîc çi bin eger ev rêbaz berdewam bike li Rojavayê Kurdistanê? Yanî Yanî wê netaîc wê çi bin? Wextanî gi em zanin heta roja îro ev neh deh salê vê rêveberiyê çêbûyî meselen gi hîn meşrûîk nestendî. Yanî ê me em zanin pê meşrûî ji ku tê stendin ji munezematê duwelî tên stendin ê gi muxtes bi terbiyê û ulûm wek UNESCO wek UNICEF. Teyib Yanî ev şehadatê ev tulabê me distînin wê şehadatin mîhenî bin, nikarin ne şehadatin ilmî îtibar dibin. Nikarin pê meselen li welatkî dide kar bikin ya meselen îtîrafekê bistînin wela ev kesê hanê ev şehada han stendiye. Fe ev yek a di dua yanî tenşîa cîlikî wê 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 yanî cê çê bibe ev tenşîa hanê wê piçkekî dûrî heqaîqê ilmî gi çê dibin, dûrî wesaîlê terbewî ê gi wek dibêje alemê ê teknolojî ê gi alem pê niha ka dimeşin. Yanî em xwe dibînin li paş va mesailê hanê di xîlala vê terîqa gi perwerda li talibê me dibe li Rojavayê Kurdistanê. Û bi biratî jî wek dibêjim me tim ji wan digot, me dengê xwe digihand wan ya cemaa îtîmadê li ser ser tecariba bikin, rêkê bibînin, ge hûn tefahumkê bixulqîn, dorta xwe û nîzam bi îtîbar mewcûd e, hûn meşrûîyeta xwe nefeqidînin. Yanî ne tişkî hesan e, Baş e birêz, niha PYD PYD rêbaza xwendinê ya ya rejîma Esed li deverên bin kontrola xwe de qedexe kiriye. Rêbaza xwe ferz kiriye. Em bêjin rêbaza wê ne mueteref e, ne dan pêdan kiriye, ne ji aliyê rejîmê ve, ne ji aliyê navdewletî ve. Ev xwendekarên ku pola niha be yan jî bekelorya be gi bi dawî bînin. Çarenivîsa wan çi be? Eger nikaribin berê xwe bidin zanîngehên rejîma Esed, Ji ber ku ew jî qebûl nakin û ne mueteref şehadeyan jî rêbaza PYD'ê. Wê çarenivîsa van xwendekaran çi be? Wê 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 pêşeroja wan çi be? Bi taybetî ev rêbaz ne ji aliyê pispora ve, ne ji aliyê şareza yanî kesekî muxtes tune ye ku ev rêbaz danîne. Yanî wek niha rapora we jî got, bi rastî Yanî wextanî ge akademî tune bin, kadirkî muxtes tune bin. Evaya muşkileyî yanî. Ka tê çawa vî talibî bigihîne mistewak ilmî baş, ev yek. A di dua biraya min xwediyê wek dibêje ê vî xwendevanî wilo nasekine. Yanî wê rêkê ji talibê xwe bibîne ya yê bişîne Şamê ya yê bîne û gelek çêbû yanî pêşiya me de gelek tulabê min haka 32,500 talib niha li Kurdistanê dixwîn. Netîceya inu gelek ewail bi dû musteqbilê zarokê xwe dimeşin yanî ne Baş e birêz te behsa pispora kir yan jî mamosteyên zanîngehan kir. Bi dehan mamosteyên zanîngehan hene çi li Herêma Kurdistanê be li Ewropa bin. Ji ber çi ve nagerin Rojavayê Kurdistanê? Tu dibêjî tune hene. Yani pispor hene. Ekîd, ekîd. Yani sedema vê yekê çi ye? Baweriya wan bi rêbaza xwendinê ya PYD'ê nayê? Yani bineştire bijim. Ev nîşana çi ye? Derece lûla ez ê rast ji te re bêjim yani were dengê min bigihê gişa. Mesailê îdeolojî ferq dibin li ser rêbazê gelek fosforên me, gelek akademiyên me qebûl nakin vî tiştê hanê. Yanî wextanê ku ez îro fîzya newewiyê dixwînim û ez fîzya newewiyê biderisînim û tiştên bên ferq bibin li ser min ku ino ez bi vê vê vî şikilî bidiresim. Ez nakim. Welîzalik wa tu dibînê li gor raporê divê şeş heft mamosteyê ê zengihê ê nîzam dihatin li Kobanê derisandin wa dev jê berdan. Heta reîsê camia ê Kobanê ê Kurd wa dev jê berdayî û hevalkî wî ne. Û ji ber ku çi ji ber hinek anîne, meyîzat yek du îmtiyazat jî hinek dan wan, ev ev diktorê Îranî ge anîne û bi nefs el weqt ew çilo yanî bişê muxreyata naqedimînin ji vî akademiyê Kurd re ê ji derve dijî nû karibe bê fi'len cihê xwe bistîne û şefafiyet û bi şekilekî serbixwe karê xwe yê mîhenî bike yanî karê xwe yê ilmî bike. Fe em vê dibêjin neg ino li wextênek bine ege em rexnekê dikin neg ino em tên em dev davên hinkaya vir di wê de na ev rexna me ji bo em karibin çawa em ê serrast bikin çawa em ê ava bikin bi şiklekî rast yanî meselê Ne inu wella em hatine mucerred inu wella em bên rexna bikin ji bo rexna na rex em hatine dengê xwe digihînin inu ya cemaa mesela xwendinê bizzat pişkî biparêzin meselê îdeolojî ya exî. Baş yanî birêz li şûna ku PYD akademînasan di qonaxên destpêkî de çi seretayî bi îbtîdaî be e'dadî bi sanewî be li şûna ku derçûyên zanîngehan xerîcê Camîata li van dibistanan deyne berdewamiyê bi karê mamosteyê bikin. Niha dest bi karbûna mamosteyan kirine. Dewra ji wan vedikin bo dema sê mehan da ku bikaribin karê mamosteyê bikin. Yanî ev çi wateyekê dide wê çi bandorê li sîstema xwendinê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî bike? Pêşeroja xwendinê li Rojavayê Kurdistanê eger bi vî rengî berdewam kir wê çi be? Bine Vê çi were kirin? Yanî em bêjin em nebêjin aramîn haka şeklek ji şkalê aramiyê di Rojavayê Kurdistanê de heye. Madam şeklekî ji eşkalê aramiyê heye, wek te got bi şeklekî muderec ev tulabên me yê dixericin, bekalorya xilas dikin, dikevin zanîngeha gerek wan wek dibêje yanî wezaif najwar bibînin karibin mumaresa emelê xwe bikin. Ne ino ez herim yekî bînim ne îşê wî eleqeta yê di qutayê terbiyê tune yê, ne rokê ketiyê medarisa de û telîm kiriyê, ne ev ev ne ezmûna wî heye di va mesaelê hanê de ez wî du meha ez ez biheyînim wela wê karibe bê tedrîs ne bi vî şiklê sehl ê wek me got. Tedrîs, hîrefiyet jêr divê, meharet jêr divê, mistewa ilmî jêr divê, fêmkirina wî, terîqa wî na, uslûb jêr divê, her tişt jêr divê. Ne mesela in wela bê ez vê malûmê bineqilîm ji vir heta vê derê vî Ê baş armanca PYD ji vê yekê çi ye? Yanî bi hezaran xerîcê me yê camîata hene li Rojavayê Kurdistanê. Bê kar in, bê îş in. Ji ber çi van xula encam didin ji xelkê re û xerîcê cemaeta danaynin dibistana wan? Mefrûd deynin, mefrûd e. Helbet armancek wan heye yanî çi dixwazin? Mefrûd teban, mefrûd mugreyata ji wan biqedimîn him mugreyatin maddî gikaribin fe'len meîşetek laiq bikin li gor mistewa wan ê ilmî Û a di dua dikaribin ji serê xwe serbixwe bin, di rêbaza xwe de, di terîqa xwe, uslûbê xwe çilo bigihînin talibê xwe vê vê malûma anê. Ne ino wellahî malûmak yek ji mir bîne bê divê tu wilo biştexile û divê tu yanî ew min biqeyidîne di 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 yanî xetin sor ji mir deyne ez nikarim tecawuz bikim. Ev teb'an ne meqbûl gelek yanî însanê gi îhtîrama xwe bigire vî tiştê qebûl nake ser xwe. Xeyr ez sibê miste'id im feredan bêm di di kîja mistewê de ez tedrîsê bikim bes bi şert ez hur bim, ez malûma xwe yê ilmî bidim, ez uslûbê bi uslûbê xwe ez talibê xwe li gor tecriba xwe ez talibê xwe bineşiînim. Ne li gor yek bê ji min bineqilîn û ferq bike ser min, te fêm kir îdeolojîk mueyen ya rêbazek mueyen gin wellahî ez mukreh in vî tiştê hanê ez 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 pê bikim. Ev ya ebeden ne meqbûl û însanêk wek dibêje yekî kerameta wî hebe vî tiştî ji xwe qebûl nake. Lîzalik gelek dûrî vê meseleyê dikevin li malê rûniştînê nakevin vî heqlê hanê yanî. Em ê bên ser zanîngehên PYD'ê. Niha çendîn zanîngeh li Rojavayê Kurdistanê hene. Zanîngehên PYD'ê ne ew jî ser PYD'ê ve ne. Wek hûn hat raporta me jî dihat hejmareke mamosteyên zanîngehê yan jî kadirên kadirê tedrîsî li zanîngeha Kobanê destê xwe ji kar kişandin yan îstîqala xwe dan ji ber hebûna mamosteyên Tirkî, Îranî. Bû sedema ku dest ji kar vekişînin. Em bêjin Zanîngeha Kobanê ji zanîngeh kirin peymangeh. Yanî li şûna ku PYD zanîngeha pêş bixe, astê xwendinê pêş bixe, em bêjin macistêr, doktora dest pê bike, kir peymangeh. Ev nîşana çi ye? Ev nîşana feşela xwendin yan ji rêbaza PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê. Û tişkî di jî heye mamoste. Yanî di UNESCO de, Munezzemet Terbiye wel Ulûm di Umem Muttehide de meayîrên hene. Her camiat meayîrê wê hene û tesnîfek jêr heye. Wextanî bê meselen va meayîra netebiqîn wê çima bê navê camieyê li ser bitebiqîn. Ev haya yek sedemek esasî ye ino biraya min ha ez wilo tew Ew meayîr çi ne birêz? Yanî meayîr ewel şî mistewa ilmî. A di duwa mesela mebna û tewefura wesailê tewdîhê ê di nav destê xelkê çi. A siya menahicê ilmî wek dibêjî mewcûd muteweffer menahicê duwelî. Temêm kir. Ana ez tişkî ji te re bêjim mesela rêbaza di. Yanî tim jî min digot. Em birayê hev in û em wek dibêje çi li Kurdistana Başûr çi li Kurdistana wek dibêje Rojava. Me karîbû ezmûna Kurdistana Başûr ji xwe re wek dibêjî pê iqtîda kiriba. Ana li vê derê tim jî em dibêjin. Bi pênc zimana tê xwendin. Ev yek. A di dua rêbazek ji xwe re anîne ilmî Ewropî şerîkak heye li Libnanê navê Projects li Bêrûtê yê. Mendûbê ew wekîlê menahicê Ewropî difiroşe dwerê Xelîc, difiroşe Kurdistanê. Karîbûn meselen ji xwe re tişkî wilo bidîtana, karîbûn rêbazekî fiilen muhterem daxistina nav destê talib de. Asis ya mişkîla mezin ino hîn em fêr nebûne zimanê xwe em bên. Bi zimanê kurdî tedrîs bikin bi rastî ji te re bêjim nek em dudê bileks em ne dijî zimanê xwe ne û cihê fexrê ji me re tim em dibêjin lê gerek terîqa kava tedrîcî hin bi hin karîbana fi'len ev însanê hanê fêr kiriba zimanê wî bi şiklekî seh bi şiklekî wek dibêje nehewî bi şiklekî serf gi karîba fi'len Îstiqbala malumata ku ta ev tercema ki çê dibû misal ji zimanê erebî bihata kurdî ya ji zimanê îngilîzî bihata kurdî karîbû tiştên xweşik îstîab kiribana û û mistewa xwe yê ilmî bilind kiribana. Bes bi lez gelek tişt çêbûn, bê dîraset gelek tişt çêbûn, çiqasî me dengê xwe gihand wan maelesef mixabin yanî Nizanim çima yanî yanî mesela. Baş, bi nerîna te çareseriya bilez ji bo proseya xwendinê Rojavayê Kurdistanê çi ye heta ku xwendin Rojavayê Kurdistanê dûrî karîsetê bikeve? Wellahî bandora wê na ne baş e ekîd yanî. Çareserî hel çi ye? Divê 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 çi were kirin? Heta ku. Yanî ê me em di wê hêviyê de ne gi fi'len ha ev muhawelatê ev destpeşxiriyekî çê dibin. Wek bêj diyaloga kurdî di danûstendinê de dikaribin merceîkê çêkin lê vegerek siyasî çê bikin, kesin fosfor îtîmadê li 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 naşitîna bikin, îtîmadê li li kesin wek dibêje akademî bikin, tecrîba wana bi îqtîda bikin û karibin ser esaskê rast ji niv de va muessesatê terbewî çêkin, rêbazkê xweşik têxin nav destê tulabê xwe. Em hêvînê gi ino ev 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 danûstendin bigihê encamê xwe yê dawî gi karibe fi'len çareserîkê ji gelek mesail bibîn yek ji wan mesela xwendinê. Biraya min îja em em di wê hêviyê de ne em nizanin yanî ka wê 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 bigihên dawî ya nagihên dawî em nizanin. Em gelekî spasiya te dikin ku tu îro mêvanê me bû. Birêz Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistan Sûriye li Herêma Kurdistanê. Spas li ser amadebûna te li Stûdyo Arkê. Gelek spas. Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî alîkariyên pizîşkî rêkir Rojavayê Kurdistanê jêderên taybet ji Arkê re ragihandin ku doh Pêncşemê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî 12500 ton alîkariyên pizîşkî li dergehê sînorî yê Pêşabûrê radestî Heyva Sor a Kurdî kir da ku li Rojavayê Kurdistanê li cihên pêwîstî pê heye were belavkirin. Nûnerê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî Ehmed Ebdo di vê derbarê de got, Li ser daxwaza Serok Barzanî ev karwana dehemîn ya alîkariyan bû alîkariyan bo Rojavayê Kurdistanê tê şandin. Got, Ev karwan ji heşt cûrên dermanan pêk tê. Ebdo da zanîn ku bi hemahengî li gel Heyva Sor ya Kurdî û li ser daxwaza wê ew alîkariyên pizîşkî hatin şandin ji bo Rojavayê Kurdistanê. Li gel nêzîkbûna demê hilbijartinên bajêrvaniyên Elmanya û Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên xwe berbijêr kirine, li welatê Elmanya xwe ji bo hilbijartinên bajêrvaniyan amade dikin. Ew jî da ku bikaribin bêhtir xizmeta revenda Kurdî li wî welatî bikin. Ji yekem roj ve arkê proseya berbijêrkirina Kurdan di hilbijartinan de romal kiriye. Rojane berbijêrên Kurd diriya arkê re ji revenda Kurdî li Elmanya û gelê Kurd re xwe didin naskirin. Ku li bêhtira bajarên Elmanya nûnerên Kurdan hene weke serbixwe xwe berbijêr kirine. Li gorî berbijêrên Kurd ji arkê re didin xuyakirin ku ew ê di pêşerojê de bikaribin bêhtir xizmeta Kurdan bikin û daxwazê ji revenda Kurdî jî dikin ku deng bidin nûnerên Kurdan yên serbixwe ku xwe berbijêr kirine di van hilbijartinên Elmanî de. Belê, temaşevanên birêz li ser hilbijartinên bajêrvaniyên Elmanya niha jî berbijêrê Kurd Zuhêr Cemîl li gel me ye da ku xwe bêhtir bide naskirin. Birêz Zuhêr hevdema te baş bi spas ku tu îro mêvanê me ye. Eger tu xwe bide naskirin ji me û temaşevanan re ji revenda Kurdî re li Elmanya niha tu li kîjan bajarê li Elmanya tu dijî û ji kengî ve te berê xwe daye Elmanya kerem bike. Êvar baş, sesara ser çava. Ez Zuhêr Cemîl ji bajarê Qamişlo min ji Rojava ev serê 26 salê min li Almanya dijîm û zêdî 9 salê min ez li bajarê Dortmund la. Birêz Zuhêr. Berê perim. Dengê te hat birîn, tu niha li kîjan bajarê Elmanya tu dimîne? Dortmund? Ez li bajarê Dortmundê me, ez li Dortmundê dijîm. Belê, astê xwendina te çi ye birêz Zuhêr eger tu ji me re bêje û tu xelkê kîjan bajarî li Rojavayê Kurdistanê? Ez ji bajarê Qamişlo me, min Mehed Mutewessit li Muraqibîn Feniyên min xilas kiribû li Sûrî û ev zêdî 26 salê me ez li Elmanya dijîm. Aha, baş e, te bi çi şeweyê te xwe berbijêr kirî ji van hilbijartinan re, wekû kesekî serbixwe ye ku wekû lîste? Ez wek ez weke bi xwe em em bi grûpek re ne, em ji heft kesan e. Lê em ev grûpa me serbixwe nin, yanî Wek çawa em dibêjin ev cara yekemîn ku Kurd xwe hildibijêrin ji bo ev terşîha anê. Ji ber ku bi rastî jî hiqê sal jî em li vir bûn me me tiştek wilo têkelî me nedîtibû. Baş e we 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 çawa Belê. We çawa we hemahengî di navbera hev dikir heta ku hûn wek polîs hûn xwe berbijêr bikin ji van hilbijartinan re? Ev demek baş heye têkeliyên pir pir mezin û giran di nav Elmana de çêbûye bi rastî. Ez jî em em li xwe dibînin em jî miletek baş em gîhaştin li van dera. Çima wê dengek me jî çênebe nav vî miletî de ku em jî xwe yanî em bêjin va em henin em miletek in hoqê Sal em bindest in û em dixwazin dengê û awazê xwe û hestê xwe em bigihînin vî miletê Alman bi vî rengî û her wiha ji ku em alîkar bin ji van kesê ku ku penaber bûn li van dera ji ber pir me jî û ê ku bi zû de jî li van dera wê ku nû hatine pir bi sîstêm û qanûn û tiştmiştê Almana jî negihiştine. Em jî dixwazin ku em tişkî bikin ku ku em em wek ereb dibêjin wicûda xwe jî bikin wek veqa miletê ku ku li Almanya dijîn. Birêz her car em pirsyarê ji mêvanên xwe dikin berbijêrên Kurd dema ku beşdariyê di bultena Arkê de dikin em ji wan dipirsin tu astengî tên pêşiya we dibêjin hikûmeta Almanya asankariyan ji hemû waran ve ji me re dike yanî tesîlat hemû tesîlatan pêşkêşî me dike. Lê astengiya ku li pêşiya berbijêrên Kurd derketiye ew e ku gelek em bêjin revenda Kurdî, penaberên Kurd yên ku li Almanya dijîn hîn ne agehdar in ji van hilbijartinan re. Hayê wan ji van hilbijartinan tune ye. Daxwaza wan ew e ku bêhtir piştevaniya wan were kirin. Niha dema encamdana hilbijartinan gelekî kêm bûye. 13 heyva nihan wê ev hilbijartin werin encamdan, xelk dikarin berê xwe bidin sindoqê dengdanê. Ji bo ku bêhtir piştevaniya we were kirin, hûn çi ji revenda Kurdî re hûn daxwazê dikin, daxwaza we çi ye? Di vê demê bi taybetî niha dem kurt bûye. Heta ku bêhtir piştevaniya we were kirin û hûn bi ser kevin di van hilbijartinan de û bêhtir xizmeta wan bikin di hemû waran ve. Bi rastî weko weko em miletek li vê dekê ne yan piçkî bi kêmasiyê me jî wek milet heye li vê dekê. Mesela em em pişt em piştgirina miletê xwe dixwazin. Gelek ji ji miletê me jî gava ku mektûbek ji aliyê hikûmetê tê tirsbûn tê de heye. Her ku fêrî zimanê almanî pir ji wan nebûne û mektûbek tê dixwazin xwe dibê serêşandin jê de. A întixabat derin em em naxwazin vê tiştî. Lê hêviyek me pir mezin heye ku miletê me piştgirtiya me bikin û her wiha di vê demê de gelek milet mektûb ji wan hatiye a mesela întixabata pirê wan kaxet ew kaxet qetandin û avêtine. Ez karim ji war bêjim hûn ku hûn bixwazin Dengek me jî çêbe nav belediya her bajarî ku ku Kurd xwe xwe lê hilbijartine, hûn herin li aliya Rathausê li her bajarî hûn herin her ev kesê ku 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 mektûbê xwe qetandine, winda kirine, ser serê xwe avêtine, ber kîmleka xwe ya xwe bi xwe re bibin û li wir bipirsin karin ji niha ka bi deng bidin. Wek miletê me ê li Dortmundê karê deng bidin li grûpa me û ji nimre 11 û yanî ji hetanî sibe û pêdî jî karin bidin. Ne mecbûr in bendî 13 mehê bimînin ku herin ser senduqa û bidin. Birêz Belê. Ez dixwazim bizanibim eger agahî li cem te hebin hejmara berbijêrên Kurd yên ku xwe berbijêr kirine ji hilbijartinên bajirvaniyên Elmanî re çend in hejmara we? Bi giştî li hemû bajarên Elmanya. Li hemû bajarê Elmanya bi rastî ez pir wilo têkeliyên girtî li ser tune yî lê lê baş hene. Meselan ez karim bêjim li Bielefeld yek heye, li aliyê Bonê yek heye, li gelek bajara hene. Lê heyf û mixabin di bajarine pir mezin wek Hannover wek Êdin hejmarê pir mezin li Kurd lê hene lê kes xwe xwe nehilbijartiye. El yanî ez nizanim ji ber ku ev tişt cara yekemîn wilo berbiçav bûye ji ber mesela korona ji ber îsal mektûb hatin ji her miletê re ji her kesî re piçkî hişyarbûnik tê ketê û em gelekî spasiya qenala we jî dikin û û îlama kurdî ku wilo piçkî li ser sekinî ye û em bi hêvî ne miletê me bigihîje ku ev tiştê hanê Gelekî giring e ji bo hebûn û tunebûna me li Almanya bi taybet û li Ewropa tevî jî. Em dixwazin hestê xwe bigihînin em Almana û her ku em alîkar bin ji wan penaberê li vir. Her serkeftî bin, hêviya serkeftinê ji we dixwazin ji Dortmund, bajarê Dortmund yê Almanya birêz Zuhêr Cemîl, berbijêrê Kurd îro ti mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te. Belê temaşevanên birêz bi vê yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe heta bûteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Şad bin.